Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya terorkirina medyekar Şehîd Hozan Ebûzêd bi tundî şermezar dike. Daxwaza eşkerekirina tawanbaran dadgehkirina wan dike. Roja sêşemê 19 Mijdara 2019 Encûmena Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya daxuyaniyek bibûneya heftemîn bîranîna şehîdbûn û terorkirina medyekar Şehîd Hozan Ebûzêd derxist. Navaroka wê jî wisa hatiye. Heft sal li ser terorkirin û şehîdbûna medyekarê Kurd Hozan Abdulhelîm Ebûzêd derbas dibin. Em bi vê bûneya bi êş ya terorkirina yekem ragihankarê Kurd lê Sûriyê serêkaniyê girêspî bibîrtînin. Ku devernedin li Welêt niha ji xelkên xwe vala bûye ji encamên dagîrkariya Tirkiyê li gel çekdarên navê Artêşa Niştimanî Sûrî jê re. Hevdemî ku welatî di nava Welêt de û li Herêma Kurdistanê derbider û penaber bûne û rastî êş û azaran ji ber vî şerê wêran bi xwe re aniye hatine. Şehîd Ebûzêd medyekarekî leheng bû. Di temenekî piçûk de tevlî şoreşa Sûriyê bû. Hewl dida rastiyê ji xelkê re bilge bike. Ji ber wê jî ew kamîraya xwe herdû bûne arman jê guleyên çekên pêdê re. Şehîd Hozan karekî aktîv û berçav dikir. Da ku dengê gelê Sûriyê bi giştî û gelê Kurd bi taybet bigihîne raya giştiya cîhanê. Di rewşeke pir zehmet û metirsîdar de kar dikir. Ji ber ku Sûriya bi taybet di destpêka şoreşa Sûriyê de û tanha bûye cihekî metirsîdar li ser jiyana rojnamevanan azadiya rojnamegeriyê. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya got em vê roja xemgîn bi êş û kul bibîrtînin. Peymanê didin gelê Kurd û endamên xwe bi şanazî ji xwîna şehîdên xweyên medyekar re rêka wan di bilgekirina hemî binpêkirinan de. Bi taybet yên digihêjin rojnamevanên Kurd lê deverên şer dengê wan bigihînin saziyên çavdêriya rewşa rojnamevanan ji nêzik ve dişopînin berevaniyê ber wan de dikin. Her wiha em wekû Encûmena Sendîkayê daxwazê ji rêxistinên berevaniya mafê rojnamevanan de ya navdewletî dikin tawanbarên tawana terorkirina Ebûzêd eşkere bikin û kujeran pêşkêşî dadgehên dadwerane bikin. Şehîd Hozan Abdulhelîm Ebûzêd di 23 avdara sala 1993 de li bajarê Qamişlo ji malbateke rewşenbîr ji dayîk bûye. Şehîd Hozan ciwanê 19 salî yekem kes bû alaya Kurdistanê û sloganên şoreşê û piştevaniya bajarên Sûriyê lê qadên xwepêşandanan li bajarê Homsa Sûrî hilda û gotin. Alî Omar